روسي كمش دستوبيه كومونيستا خلاص كريه ريغا دستوفت كنا دعايات آمین. شانوی دوباره کمپانیا لیستکا ساموئل بکت یا به ناوی لبندا گودوت به ناوی زیدو خان به کردی آماده کر و لانقره پیشکشی تماشاوانا کر. ev lîstik cara yekîmin di sala 1949 da bi Fransî hatiye lîstin û di sala 1954 da jî wergerandinê İngilîzî û bi şiklekê jî derketiye qada dinyayê. Damezirînê rû lîstikvanên dubare kompanya Erhan Mir li Stenbolê beşa şano xilas kiriye û di şanoya şarederiya Batmanê da cîgirtiye. Di dema qaywan da ew ji vê derê vedixete û tê Stenbolê li gel hevalên xwe gurbeka nû vedikin. Mîr radigîne ku di Zîdû Xan da ew rengekî Kurdî didin ser lîstika Samuel Beckett û naverokê jî wiha diyar dike. Di hevalin tevjanekî de çarxekî de hapis bûne û tevahî jiyanin da behev radijin. Yek dibe Hitler, yek dibe Eberhard, yek dibe Çavuşesku, yek dibe Dantes, yek dibe Pushkin, yek dibe ew ku zevî da dişxulin ketkarê zeviyan, yek dibe xiyarê nav zeviyê. Wisa her tim behev radijin. Turneya dubare kompanya li bajarên Tirkiye wek Enkere, Stenbol, İzmir, Kocaeli û li Herêma Kurdan, Amed, Mêrdin û him bajarên din jî berdewam dike. Ew bi lîstika Zîdû Xan bajar bi bajar digerin. Dubare kompanya komekî nû ye em evî Stenbolê ava kir. Em pênc-şeş hevalin hemû jî şano dixwînin, hinek me xilas kirin, hinek me jî didomîne. Alîkarî teknîk da ez vê lîstikê. Wîsane lîstikek nû ye. Temaşevanan jî ev lîstika Zîdû Xan gelek acibandin. Ew vêyekê wek dewlemendkirina çanda Kurdî dibînin. Ser çand û hunerê zimanê Kurdî bi sanata Kurdî bi edebiyata Kurdî gele meru van lîstika alê sanatê da alê edebiyatê da alê çand û hunerê da meru mezin bike û xurt bike berfireh bike. Di nav şanoya Kurdî da êdî berhemên biyanî jî valahiyeka girîng tije dikin. Zîdû Xan jî yek ji van lîstikan e. Temaşevan di vê lîstikê da him rengên navnetewî û him jî rengên herêmî pêk vadibînin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.